Evar baş temaşevanın heja bum xeyratın bernameye panorama hafte ve ave hafte. İşe disa me be hevkare me heja sosyolog Yaşar Abdülselam oğlu ra bu yarın ve hafte ku Rojava Kurdada u cihanı da bun eme binerxinin beriyavi az dixwazim ji kek Yaşar ra xeyratına ki bikim kek Yaşar xeyratı. Melek spas naxiri dabin. براستی بریان دست به مجارم خو بکم از سپاسیتت کم تل بتلانه بو یان جی ام بیجن تعطیله از زانم تل بلغارستان دجی تو چوبوی زوزانا آن چیاین بالکانا لوان درجی کی بوی اینترنت ضعیفه جبو برنامه تلی خسته هاتی صوفیای جبو بشتاری برنامه ببی چوا بواندرا هاوینا واندرا چوا دوان گرماده Avrupa İsal yani rastı atmosfera lüverji ne sakemgire ne stabile rojeki barane rojeki pır germe rojeki tufan radıbe yani çerxa dünyayı lüverji çekke uyan naxwa normal Bulgarya Balkan وەک ئالیێمەی سەرحەدێ ئەم بەژن بە چوار دەمسالێن تێکوزن یانی زستان باش زستان هەیە بوهارێکی خۆشێ ئەوکە هاوێنجی نۆرمال هینەک ئەوکە گەرمە لێ ئیساڵ یانی یاڕاستێ ئەتمۆسفێرا بەرجی پر تەولێ گەرمە ینی وان دەرەژێ گرمه بارانه طوفانه yani nestabil. Rastî ez jî berîsî sala li wan derabim ew xwezaya û hewaya Balkanan ez tu carî ji bîr nakim ez gelek ciya geriyam lê ez wan dera tu carî ji bîr nakim yani tulcîkî pir xweş dijî ez yani ji te re bêjim. Rê rojên ku ewka rojane ewka me tengasî em dikevin tengasiyê jî ji karûbarên jiyana rojane ciyê me ku em babêjin çola çiyaya heye û xweş e bi rastî ciyê gerê ye ciyê Balkan jî bi nav û dengin rast e lê nêzîkî mala min de ewke carna heftê carekê ez de dikevim ser wan. باشه براستی وی هفته تو زاری جشن قربانه بو جی الولات هم هر دو جی لدربای ولات جی الولات براستی مجار وی هفته پر هندک رودان هر وحالا اوروپا جی وقت مگو پر گرمه گله کس ایدی واکسینین خواه بونه و دستور هات داین که بیش در کبن تعطیلین خواه بطلانین خواه بکن لو ما جی لأوروپا جی زیده بویارتنه بون لی کام بنرم که امی وی هفته لسر کیجان مجاران شیروه و نرخاندنین خواه بکن کام بنرم مجارین می وی هفته کیجانم بله مامۆستا یاشار مجارین کو ام بنرخینن به هفته اون لی از دخوازم تشکیدم بیجم به داویا برنامه ده و نوچه اکمه دنجی هبه کو برا سورپریز بش با تماشاوانین ما هر وها
زبو برز ماموسته یاشار عبدالسلام اغلو راجی سرپریزه او بخوش نزانه ام نوچه چیه ام داویا برنامه ده ویجی بینن اکرانه وی دکم وی بدلیتا بجی کک یاشار یا زودا من مزگینیه نوچه کوسا yani على قدر بجيانة تتولي نوچه وها مغازينه yani هیویدارم تشتکی وسا خوش هبه بله باشه باشه ام بمجارة خوي اول دست بكن كك ياشار بريا دمكي تجي ده چارپل مدياي ده برنامه چتكي لتركيا براستي دوان سالين داوي ده ام نبجن هما جبره ده كردوفوبيا که مزن هيا لسر كردان yani ne teneli Kurdistan'ı şu an bajarın rojavayı Türkiye zedettire MP de hasin de medyayı da erişin Kurdan tenkirin be tahammüliyerle hember Kurdan heye kesin ku dibinin ku Kurd be Kurdi de peyvin erişi wan dikin hunermendin ku Kurdi distrin le gazinoya le Türkiye bara erişi wan tenkirin yani tenene kesin sivil û hunermend her wiha partî jî rastî van êrişa dibin hûn dizanin berî demekî li İzmîrê êrişî HDP avaya HDP hat kirin ku keçika Deniz Poyraz hate qetilkirin her wiha vê dawiyê li Marmarîsê jî êrişî HDP hat kirin di cejna Qurbanê de li hinên deverên Anadoliya navîn li Konya'yê, Ankara'yê, Afyonkarahisarê, dîsa li Konya'yê çimakî Kurdin êrişî wan hatin kirin. Yani divir de kesên Türk em bêjin însan yani bê ku bêjin ku em dozgerin, hakimin, nizanim li ser navê saziyekî bikin êdî wisa biye ku kek yaşar di wî heqê dixwe de dibîne ku yani herkes kare êrişek Kurdekî bike. Yani pir normal êdî werxuya dike li Tirkiyeyê ku kî êrişî Kurda bike normal e yani. Yani berî em wan helbestên partiyan êdina bibin û reaksiyonên Kurdan bibin ez dixwazim tu panoramayekî wiha ew bikî yani evan êrîşan binirxînî û ji bo çi vana rû didin panoramayek wisa eger destûrek hebe em dixwazim. Gerek spas dikim berî her tiştê ji bo vê dawetê ku ez karîbim nêrînê xwe bi nêrên çarpel medya re parve bikim. Rastî babetên girîngin di derheqa hineka da em bêjin hinek agahdariyên me ya karûbarên me lêkolînên me heye di hineka da belkî agahdariyê me kêmtir be lê em ê wek şirove ne wek zêdetir ne analîz weke şirove em ê ez ê nêrînê xwe çiqa ji min bê bi we re parve bikim. Meselen nîjadperestiya kolonyal ya Tirk çi mixabin heya niha weke babeteke halê xwe de cuda ji aliyê lêkolîneran ve ji aliyê siyasetmedaran ve nehatiye xistin bin mercegê. Ya rastî em bir caran mesela behsa nîjadperestiya Tirka dikin kirine lê ew bêtir weka gotinên îdeolojîkên bêtir weka ew kirin. Yani weka em bêjin sosyolojik di jiyana rojane de têkiliyên Kurd û Tirka çi ne heya niha nehatiye li ser vê nehatiye sekinandin. Babeteke lê babeteke pir û pir giring e dînamîkeke nîjadperestiyê heye ku bi taybetî girêdayî bi Kurdan we pêş ve dikeve û rengê xwe diguherîne û ber bi pêvajoyekê perspektîvekê xeternak de diçe. Yani bi xeternak de diçe. Ew bêguman girêdayî bi têkiliyên siyasî Kurd û Tirka ye. Têkiliyê tevgera pêşketina tevgera Kurd
و هلوستن دولتا ترک یا کو دخوازه پیشیا به پروسسی بگره بویوه گریداییه الی راسته چاوکود چاپیمنی داته گوتن چاوکو والی قایمقام کسین اداره دبیجن کو اوا واقعین عادینه نه یا نجات پرستیه نه جه اوکیه ام بجن شروعین اوسا دکن او دکن دولت شی خواناده برکو ام بجن یا راست تشکل هیا لید اساس خود او گریدایی به دولتی yani be politikaya devleti, be stratejiya devleti derbarê Kurda da em bejin ji xweber dinamizmekî wisa nijadperestî ne mümkün e, ne pêkan e. Ez ê piçek evtir berbiçavtir bikevim ser vê meseleyê. Em bejin ser wan bûyerên daviyê. Hinek bûyerên erê tekiliyên Kurd û Türk heye, hinek meseleyên cîrantiyê heye, hinek meseleyên carna di malekê da jin û mêrtî heta karî bêjî heye, yan jî jin û mêr û bi ehlên akrabayên em bêjin malbatiyê heye. Gelek tiştên ku em bêjin di jiyana rojane de girêdayî bi peywendiyên ekonomîk, sosyal, kulturî, cîrantî ya Kurd û Tirka ve girêdayiye ji wir bêguman derdikeve lê eviya nayê bê maneyê ku ew ne fenomenekî ne bûyerekî nijadperestî. Ez û tu em dikarin em şîrekê hew bin di şîrketekê de evkê de problemekê derkeve di navbera me de bêguman eger ez Kurd û Türk bî bêguman ew de aleyhê min de yani di pratikê de aleyhê min de ev dike ji ber ku tu min bi enstrûmentên weka devletê, weka hiqûqê, weka polîsê, weka em bêjin hûn terorîstin, hûn xirabin, hûn nizanim çinin bi wan tişta ji xwe dibin tohmetê de tehiştiye û tu normal ne nijadperestê em bêjin weka ülküciyek, weka ideolojiyek, siyasetek jî bî normal ji rêzê Tirkek bî tu dema ku ev firsent tiştera çêdibe tu dikarî viya van derfeta ku dijî Kurda heye wana ji xwe re bikî hecet, bikî bahane û li hember min bikar bînî. Di jiyana rojane de ew tiş bi vî awayî ceryan dibe, bi vî awayî pêş dikeve di nav xelqê hemvelatiyê em bêjin ji rêzê de. Lê ew nayê maneyê ku em bêjin eviya ne bûyerekî nijadperestî ye. Bilakis di wan tişta de dikeve derdikeve ortaya ku ew ka bûyerekî nijadperestî ye. İcar di dinamîka nijadperestiyê de wana ji bela ku Kurdin tên êrişî li ser wan dibikin yani ne ku yani mesela du cîranên Türkên şerkirine bûyer derketiye yani bela ku Kurdin êrişî ser wan dikin yani çawa ne İcar gelek ew kevî henin faktorên vî henin ji xwe ew ê ku dixwazin îzah bikin ku ev weqean adîne meseleyên wisa tînin ber pêşî. Dibên ya işte bivan re etekiliyê wan hebû işte bi hew re kar dikirin yan işte ji çêrandina keriyan di Sûriyê li evkê li Zozana yan evkê navê çi ye ciyê çerê ji xwe ew bûyera Konya wisa tişekî wisa bû. Dibe kek yaşa bibora gotina te yani dibe bûyera li Konyayê jandarma li wir bûne dengê xwe nekirine wana birine qereqolê û berdane yani. Jê giringtir. Di bûyerekî Tirk û Tirkek de bi vî awayî pêncî kes, heftê kes, sed kes bi telefonekî, bi medyayekî sosyal carekî de seferber nabin. Nayên vê meseleyê hel nakin. Dibêjin Tirkekî ji Tirkekî re telefon bike waya li vir heta ji birayê xwe re telefon bike bêje ya li vir problemekî min bi yekî re heye kavare alîkariyê min bike wê bêje polîs heye telefonî polîs bike ya nizanim here ew bike yani birayê Türk naçe ji bo birayê ji bo telefon dikin dibên Kurdekî li vir heye yan terorîstek heye li vir gawa ku bêje ya ez Tirkim û Kurdekî êdî ne terorîst jî
Kurdeki liver buya belas seri min bi telefoneki, bi SMS'eki, bi sosyal medyaki davulê dikare bi sed kesan, bi sedan kesan seferber bike, kom bike û biçin hawarê. Mesele divir de ye ew nijadperestiya sosyolojik civakî. Yani meseleye problem ne eve ku di navbera Kurdekî û Tirkiyekî de problem derketiye. Niha çiqat dinamizmekê ku çawa giha vê noktayê. Berê dikarî min tu zanî yani fark dikirin. Yani ji ber ku devleta Türk timî Kurdan veka hemvelatiyekî müstekbel ya Türk dibîne perspektîvê de kengê ve vê rojekê vê bên asîmîle kirin, vê bin Tirk kirin, bi vî çavê li wan dinêre. Lewra di mesele nijadperestiyê de di mesele kuştin û qetliyam û nefretê de dijî Kurdan ya rastî weka Kurd neçûye heyadavî, neçûbû heyadavî. Ne weka gayrimüsliman bû. Gayrimüslim û Müslim yê Türk, Sünnî weka du dinyayên zidê hev bûn, nikarîbûn di nasnameyekê de bigihên hevdû. Türk bi vê çavê li wan mêze nedikirin. Lewra dibe ya ew ê bên bêtesîr kirin, ya bên tesfiye kirin, ya bên beravan vedayîn. İcab li Kurdara fark dikirin. Digotin Kurdên baş ê ku devletê ra ye, ê ku kêfavî bi Tirkara tê, ew Kurdên başin, Kurdên qencin û Kurdên xirab. Ê ku siyasetê dikin, ê ku dava heqê xwe dikin, ê ku dibêjin em cuda ne, em zimanekê me heye, kultura me heye, milletekê heye. Kek yaşar. Niha ev kesên ku êriş li ser wan tên kirin, bi rastî ne siyasî ne, ne nizanim karsazin ne bikin, gundî ne, li gundê wan kar tine, li bajarê wan kar tine, demsalî diçin kar dikin, yan jî mala xwe birine li wir barkirine ku sirf ji bo kar bikin. Niha em bêjin ku Kurd karin çi bikin li hemberî wan, van kesan nikarin tiştekî jî bikin. Ji bela ku wek em çi dikarin bikin, yani ew çi dikarin bikin, ez ê daviyê ser bipeyvim lê yani berê vî problem, yani problema ew nijadperestî veka fenomeneke sosyolojik ya ku bilind dibe, berfireh dibe, divê em rûyên vî nas bikin. Yani rû ne tenê ev e ku em bêjin berê digotin işte PKK şehîda eskera dikuja ji ber vîya radibû Kurdên PKK û Kurdên Kurda êdin ew dikirin, cuda dikirin. Pişra ew ka dest pê kirin. Mesela ê ku Kurdî dipeyive, Kurdî strana godar dike, Kurdî strana dibêje, ewana dikirin ji xwe re hedef û ew, yani weka ku Qeter aniha hiç fark nake. Hiç fark nake. Tenê bêzanîn ku Kurdeke heya belkî bi devletê re jî ve ew Türk wiya ontolojik li ser xwe xeterek dibîne. Yani ji bo evleyiya xwe, ji bo jiyana xwe rojane, ji bo evkeyê xeterek dibîne. Yani ew polîtikaya devletê ye lê di praktîkê de di jiyana rojane de Tirkiyekî ji rêzê jî ji vê tiştê îstîfade dike ku berjewendiyê vî divê evkê de heye. Divê evkê de heye ku gava ku problemê vî bi Kurdekê re çêbe vîya dikare ji xwe re bike alet û zane ku gava ku bike alet devlet dijî nîne, devlet di paş vî de ya heta di çavê hinek aliyên devletê de ew qehremaneke. Weke qehreman ew dike, weke ku xizmetê alîkariyê devleta xwe dike. İcar li vir ji aliyê devletê ve problemekî pir krîtîk e. Yani devletê dibêje bila ew nijadperestî di nav milletê min de li hember Kurdan hebe, lê bila ew neyê eşkere kirin, zelal kirin ku ew nijadperestiyeke, yani nijadperestî di alana kamusal, yani kamusal alanda nijadperestiye. Ji ber ku gelek evkevî encamê vî xirab li ser devletê wek hukukî, wekê navnetevî, wekê evê hebe. Yani ji ber ku nijadperestî dijmintiya însaniyetê ye, ji aliyê hemû huquqan ve bi tundî hatiye ew kirin, bi taybetî piştê şerê cîhanê duyem û ew heya niha balkêş e ku heya niha li Tirkiye di çi mehkemeyekê de
چی محکمه کده تبی کو مرو تنی جبر کو کردی خبرداری هاتیه کشتن تنی جبر کو سترانی کردی گودارد کی جبر بیا هاتیه کشتن جبر بیا حیانها یک محکمه کنه کو فرموله قریبه کو اویا جبر نجات پرستی هاتیه کشتن نه وکا واقع عادی وکا جنایت وکا جنایت نورمال از باور نکن تو حاکم کارا بریاره کی وسا جیب داره ترکیه يعني بريارك وصل لقول قانون تركيا جي هي يعني نورمال هي از باور نکن بدن يعني شما نادن جبركو ابيا بديسكورسا اوكي ديسكورسا دولتي لهب ناكا و دكاره بلا رابونا نجات پرستی در کنترل دولتي ده او بك شما نجات پرستی دوی هبه و نجات پرستی دوی کنترل دولتی ده بل لگور دولتی جبرکو اویا پر به اوکی وکری ده یا آنها پرسا اولیکن چما وی داوی اوقاس بلندون نجات پرستی چما اوقاس اکو اگر محکمه کی بریار بدانه که وان ایریشان نجات پرستن و بلکی لی گرتن که کسی دن جیوان ایریشان نکرانا جبرکوی ناوی وان ور مثلا دو فوتبال ده تبیزانی یک وقتا لیستگوانه کی افریقی رو بیجه رشک جزایک مزنه کس جتر سانه کاره بیجه جی لو ماجی اگر ترکیه محکمه کی وسا بریار بدانه و وان تشتا چه نبونا لو ماجی جسالت شو بویره کنیای ده شخص او دو بویره کنیای ده او دوباره ده yani cara ki erişti ben servan o polis tişteki nake ev nake edi cesaret dikin cara duyam diçin servan ev dikin yani beguman le manfaata devleti tünne ku bitçeser çima ez bahsaviyat bikim yani jiber ku mesele bilind buna nijat perestiye ve daviye da gredayı be evke be naskırına qaşo kurdi nasama kurdi ve gredayı beri devleti eğer benim bir aha dedema Ecevit da dedema Demirel da Berevi da dedema Cemal Gürsel da gavaku li Diyarbakır'ı Kurdara digo ki jwara dibeja Kurd tübüken ruyevi yani evya vakaku parastına medikin vakaku ma vaka hemvelatiye ki yekem hasibinin ve hemvelatiyen asil levra jmara digotin mesela İsmet Erdal Ünlü'nü eşkere formülek kribo de internasyonal sosyal da gotti bu em çavajı Kurdara bejin Kurdun em wana bikin azınlığı ev vakmenin em wana ev nakin jmara digotin yani ji Kurdara digotin em nikarin Kurda vaka azınlık kabul bikin kimneteveyi kabul dikin jiberku ev xater eser Kurda ev ya derece düyem de hemvelati bu yeni. Hun layık hemvelati buna ya derece yekem de ya vaka Türka vaka ma hun asıl unsurun hun vaka manen li eğer ama bakın hun bibin vaka Ermeniyan vaka İdnan vaka kim netevi evya li Türkiye nay kabul evya nijat perestiya kolonyal ya tekuze yani vaka beja ku eğer tu Türk nebi dve vada cihete hizmetkariye, cihete kuletiye, cihete ne insaniye. Pişti ku Kurd zoridan ku na ev dixazin nasnama avan be kabul kirin. Tevi be her tişti. Tevi ve encamın ve nijatperestiye kolonyal ya devlet u civaka Türk. Ev daxaz dikin ku vaka Kurd ben nas kirin. Tevi ve iradeyi u ku hat hadiyat ciheki nas kirin. Nas kirineke tevşo. Navçınaki ne tekus, naskırınaki ku encam evi ev nijat perestiyin. Yani gava kuttu lekolin henin, Serbiya lekolin henin mesela mıntıka Ege, İç Anadolu'yu ev ki pişti prosesa çareseriye lehember Kurdan nijat peresti bilintir buya. Çima bilintir buya? Jiber ku edi Kurd de raya gıştiya cemavarida civati da خو نشان دادن کردی دی پیون کردی موزیک کو در دکن خو چخاره دی بجن کرد بری خو بدی شارتن بری خو ندیدن دیار کرن اوکو آنها لهمبر ویا اوکک پسیکولوژیه که ترسه یا اونتولوژیک دی ناف ترکادا اکو فیر بونه کو بکا افندی بیجین
کس وان براحت نکه تانی ترکی گودار بکن تانی ترک بن تانی او بن او کتن او که کتن سندروم که کو ام جی آلی کردان و تین او کرن تین peçandın kafılandın. Yani Kürt yayılmasıydı bejincera. Yani Kürtler yayılıyor. Kürt edi her derinin شو دائما كده عرض اخوان الولايات اخوان حيث ناكن او حاطنا حيا درجه حتى مثلا اريشن هري او مثلا نجات پرستی هري كو كوره لآلي مثلا منطقه چناقله منطقه كو امبيجن وكا قلاين تركياتيه دبن ويا كرد حاطن وان دراجي جدستي ما دكرن وان دراجي ام ادين نه يعني نه باقجن نه اوكي اري يعني ابيا يا قريداي ببي مثلا ناسكرنا تفشو ناسكرنا غلط ناسكرنا كو ناوي في ناسكرنا گويا ناسكرنا لد راستيه دا çi tiştên Kurda ne bi ziman ne kultur ne nasname ne hebûn aliyê devletê ve nehatiye naskirin nehatiye garantî kirin û loma jî hemwelatî jî hemwelatiyên Türk jî nikarin viya şixwara weka tiştekî normal qabûl bikin Mamoste te got yani ew kesên ku li Rojavayê Tirkiyê dijîn koçkirina Kurda kabul nakin naxwazin werin bajarên wan yani berî 10 sala wan bu belkî rojnamên Tirka û kovarên Tirka bi rastî êkûn çep bûn evanên kemalîst bûn yani kampanya dest pê kiribûn ku rê li ber koçbûna Kurda bigirin bira Kurd tên Rojavayê Tirkiyê yani kampanya yani hadi em dibêjin însanên sivîl van tişta dikin gelên normal dikin lê vana cesaret jivan kesan girtine ku guya xwe entelektüel rewşenbîr dibînin siyaset medar dibînin yani vana warkin em dibînin ki îro ji bilî ku van êrişên fizîkî êrişên di medyayê de jî lê hember Kurda saziyên Kurda partiyên Kurda tên kirin yani herî dawî yani ew qesban êrişan zêde bûn ku rabû baroyên bajaran daxuyanî dan û şermezar kirin van êrişan her wiha partiyên Kurdan wan jî daxuyanî da û şermezar kirin van bûyeran lê medya Türk bi taybetî jî a girêdayê hikûmetê vana hedef nîşan da yani yek jê yenî şefaq bû ku yani servîsekî pir xeter avêt û got vana giş baronên kandîlê ne yani her wiha di medya sosyal de jî dema yek Türk stranekî Kurdî dibîne an bernameyeke Kurdî dibîne derhal dest pê dikin yani ji devla ku rexne bikin nizanim nêrînê xwe bêjin direkt gotinên nîjatperest gotinên çêr û heqaret tiştê wisa yani tehammül nakin ji Kurdaran têvan êrişên ku di medyayê de çêbin vana çawa binirxînî بله از بیم سروان مسئله این که تو دبیجی تبعث کر اگر جبیر نکیم لی بری ویدا او کسی انتلیکتوال سیاسی که بحثوان تکر او انتلیکتوال همین سیاست مدار او خوار بری 20-30 سالاجی دما که بزوری کردان کوچبر کرن بو باجارین متروپولین ترکا و چاویجی پروژه دن ایوان هبو دیگوتن به آوایی امی برسا کردی به چارەسەر بکن وایە ناوبەرە کورد و ترکا دا فەرق نامایە وایە ئەم تێکیلی هەودانن ئەم ji hev jin digirin em dizewicin em hemîn bajara da dijîn êdî pirsa Kurdistan nemaye pirsa Kurd bi vê awayî namaye hêviyekê wan projeyekê wan bi vê awayî hebû dema ku ew kirin ku Kurd bên bajarê wan Kurd bi xwe ji dilê xwe bi ewkê xwe welatê xwe terk nekirin nehatine bajarê wan و لی حساب بین نجات پرستی ملت شی نکریبون دست بکده از بی آوایی بکم یعنی نجات پرستی گنزی ساوی دینامیکاوی پر به ارگانیک به اوکی و گریداییه به خود دیار کرنا کردان و
girêdayî ye. Ne tesadüfe nijadperestiya ülküciyan ya niha ya dema niha bi kovara ötüken ya nihalatsız di salên pêncî şêstî de bi derketina holê ya xwendeyên Kurd li İstanbulê ew bûye. Gewa ku xwendewanên Kurd di İstanbulê da di şevên roşhilat da doğu da bi zimanê Kurdî, bi Kurdî, bi müzik, bi folklor, bi nizanim çi, bi rabûnên çina Kurda xwe nîşan didin. Pêra jî nijadperestiya nû ya Tirkiyetiyê ji nû we li hember wê ew dikin dibên barkin biçin ewkê Sîbiryayê kampanyaya Kûsra dikin û li hember viya jî divê em viya bizanin yani ev ya diyalektika ewkê ye nijadperestî û rabûna tevgera Kurdî ye yani ciwan digoşka dixwazin bêjin em Kurd me herin Iraqê digotin. Berê digotin Sîbirya pişra mesela Iraqçî bû yani herin ba Barzanî belê wisa jî digotin herin ba Barzanî û evkê ava gore Barzanî lê Başvan êrişên ku êrişî saziyên bajarên Kurdan wek Baroyê û Partiyên Kurda tên yani vana ji bo çi yani ev rojname vana hedef nîşandin naxwazin ku vana giş bi evdûr dengê xwe bikin yani naxwazin kes van berê her tiştê Mehdî berê her tiştê divê em ji vir spasiyek silavek ji van baroyên Kurda bajarên Kurda bikin. Zanî îro çil û heşt baroyên din yên bajarên Tirkiye jî destek dan wan. Bravo helal be yani bu em destek didin bankesa. Ev ya misyoneke tarixiye helaqî û humanîstî ye û tenê bi vê awayî bi rabûna hukukzanên humanîst mezin li dünyayê li her derê dijî nijadperestiyê bi vê awayî ew bûne. Li Amerîka jî li Afrika jî li Ewropa jî kesên misyonerên mezin ya dijî nijadperestiyê rabûne apartheydê û ew bi rastî lîstikên kolonyal ya devletê ya îxtîdarê têk birine guherandine. Niha li vir ewa Yenî Şefak tirsa AKP'ye tirsa îktidarê ye. Tirsa îktidarê ye ku ew jiyana rojane da nijadperestiya li hember Kurda derkevin ortayê û ew wek nijadperestî werin qebûl kirin û mehkemeyan de di ewka navneteveyî de û vê çaxê bi rastî lîstika devletê bi vê milleta xwe vê têk biçe. Yani milleta ku handan bide motive bike ku Türk li hember Kurdan ew bikin û ji wan jî qehremanên Tirka derkevin qehreman weke qehreman derkevin û ew ji wê ditirsin ji wê tiştê ditirsin ku li vir ew stratejiya ku dixwazin ku bi zordarî li ser Kurdan Kurd ji Kurdîtiya xwe berdin wê bêjin bikerihin yani ji aciz bibin bêjin yaw lanet be heman em dew jî berdin em ê weke însana bijîn nehewce ez naxwazim Kurd bêjin waye wana digotin bi rastî li Tirkiye tenê Türk hene û wekê din kesên din nikarin bikin weke Ermenî jî qebûl kirin viya wa têza wa devşîrmeyên Balkana wa têza qebûl kirin wa herkes wa têza qebûl kirin ew li hêviyene ku Kurd jî bên dawiya da ji vê jiyana zehmet da rojane da bigihên qenatekê ku bêjin erê wala yani em yani wek Kurd nikarin azad divê devletê de bijîn herê ewke ji bo jiyana min ji bo zaroka ji bo malbatê ji bo jiyana xwe rojane ez ê dew jî wa tişta berdim têza paradigmaya devleta kolonyal qebûl bikim ku Türk esasın evindin ew li benda viyanin yani li benda viyanin ku Kurd dawiya da bêje yani na em weka çawa ku ji Kurdan hineka gotin hinek partiyên sereke gotin erê êdî dawayekê me wisa tune ye ew ji wê jî cesaret girtin yani ji wê jî motive bûn gotin vaye Kurdên mayîn jî em dikarin dew jî ji Kurdayetiya xwe Kurdayetiya wan ew bikin. İcar li vir çare çi ye
هناك دبن يعني كرد ب ما في مدافع يعني خو مدافع بكن بتشيك وبتشي از جوار مور بریاوی از خوازم نه. شما دنگ جی پارتین مخالفت در نایل سر به مسئله یعنی جبو چی یعنی مثلا پارتین مخالفت جبو ویتشتی داخل او جیوک وان ده فکرین گلو يعني او تيزا كو از بحثا ياكر كو دبجي كرداتية بردن خو نخن أظنغي ترقاتية قبول بكن ناخوا بجبو با هون هوالي ماني هون براي ماني ام جوا حزكن ناخوا جبو با بخرابتر ببا او تيزا مخالفتية او تيزا كماليزمية او تيزا دولة جمهوريتية يعني اي جمهوريتية نتني اي اكابية نتني اي يعني شفاق وانا يعني ابيا Erdal ününe ku liberali heri sosyal demokrat heri evk digot humanist qaşu digot ji Kurdan ra em nikarin ji wera bejin Kurd em bejin Kurd huni bikevin azınlığı ve çağı ve civata Türkçe ve dijeve ve ev bibe dijmit ya bike u jiyana ve statüya ve jiyane da ve xraptir bibe Başa yani yani muhalefet ev ka muhalefeti netini muhalefet diyamen demaku ev kas saziye dünyen Türkçe yakın hakim. Çaba? Mugo saziye dünyen Türkçe en sivilci zede denk yani Türk'ün jirezeci az jüvera de bejim banal milliyetçi neteve perestiye banal Türk'ün jirezeci gavaku jüvera bahsa vek xater kurdadaki ev dikeve ve refleksa xaparastine diji kurda yani ev dikevin ev jera em sosyolojide dibejin ev ya endişeye ontolojik yani gavaku yani hebuni yani endişeye hebuni carna cibo endişe hebuni ne havceye tu tişten konkret berbiçav nişan bidi sedebek faktörek yani eva psikolojiye ki İro psikolojiya Türk'a birasti civata Türk milleti Türk ji Kurdan ketine tirseki ontolojiki yani tirseki hebuni ev çi hebune yani ya bizanebun tekirin yani siyaset etkin na evya beguman zanebune u siyasete jî jiber çi yani birastî xetera ama xeter çi xetera Kürt veka ew çawa nişan didin heman silah havitin heman herkesî nakujin tehdîtê xeterek kusanînin li xetere li ser teknetewetiya efendîtiya Türka teknetewetî efendiya her Türkekê ye yani di jiyana rojane de her Türk bixwaze nexwaze ji vê teknetewetiyê îstîfade dike weye di rojiyana rojane xwe de ji bo berjevendiya xwe bixwe jî ew Türk ji îstîfade dike ji vê derfetê lewra mesele nîjadperestî ya sivîl em bêjin ya cîwakî em bêjin ew nîjadperestî ya kolonyal ku ya dibêjim ev ya nav xelkê de yani problemeke sosyolojik e u ne tenê girêdayî bi devletê yan jî bi ülküciyan yan jî bi milliyetçiyên tûş û tund û ewan erê ew vê agirê ew dikin û dişewitînin û ew belkî jî gava ku konflîkte ve ji ber sedemê siyasî evên ku pêncî kes sed kes zû tavilê diçin hawara vê Tirkê belkî jî nawan de bêtir ülkücünün lê ne tenê ülkücîne yani ew ji tikarî bibî Tirkekî ji rêzê ji normal gava ku êdî bêjin ya Kurd bûye bela serê Tirkekê tavilê mobilîzasyon gotov e yani hazir e rastî mamoste heya li hemberî van êrişan cezayên tund neyên dayîn û ew kesên ku van êrişa dikin neyên cezakirin ev êriş wê dewam bikin di rojên pêş de jî dikarin hîn mezintir bibin ev kurdofobiya ku li hember Kurda tê kirin wê zêdetir bibin yani eger di vê mijarê de gotinê te hîn mabin fermo dewam bike ez ê ew kê daviyê bibêjim yani
mesela çare da ev tiştê ku te got ew e yani şu yani divê yani rastiyan bibêjin problemekî pir girîftar e pir mezin e çi dixwazim bêjim yani em tenê ew tiştên ku di medyayê da derdikevin em agahdariya me bi vê awayî çê dibe ji van nîjadperestiyê lê ya rastî eviya sedî deh jî nîne ya rojane sedî deh jî nîne eger em bi ewkî bi hürgilî li ser mesele nîjadperestiya Tirka îro di jiyana rojane da em lêkolînekê bikin em lê binêrin problemekê pir dijwar e pir xeternak e li ser her Kurdî heman bêjî ew berê te dît yani hineka digotin ya tu ne veke Kurdayî veke ku ya qabûl dikirin yani ji xwe re îdî ew tişt ne yani ji her kesî re gawa ku bizanin ku Kurd e bi rengekî bi şêveyekî şiddetek heye şiddetek ahlakî şiddetek sembolîk şiddetek psikolojik şiddetek heman şiddet ne tenê fîzîkî ye ku êrîş bibin ser ew bikin ya rastî mahalle baskısı yani mahalle baskısı şu divî warî da mahalle baskısı wisa ye ku Kurd nikarin dengê xwe bikin yani bir ciyanda yani gelek Kurd xwe vedişêrin bi rastî ez şahîdê gelek Kurda bûme ku dibe ez Kurd bûme min nizanbiye yani yan jî dibên yekî Kurd re zewcandî dibe tu bi yekî Kurd re zewcandî yani te wek bêje te tişkî pir xirab kiriye yani mahalle baskısiyekî mezin heye yani heyvana jolê ranebin ev tiştî çareser nabin yani ne tenê yani ew yani ya rastî ew ku problema mezin herî mezin di nav Kurda da bi girêdayî bi mesele nîjadperestiyê ve tiştên ku bi wan re jî çêdibe ew diyar nakin yani Kurd xwedî serberz e xwedî ew ke qabûn xurur e qabûn nake ku hineka jêra gotine tu pîsî yani ya nikare ji bîne ziman yani tiştekî wisa nikare bîne ziman bir ciyan da jiyana rojane de ya rastî Kurd tuşê nîjadperestiyê dibin ez dibêjim hema her roj dibin lê viya diyar nakin xwe vedişêrin xwe vedişêrin divê viya bêzanîn ku çareya nexaşiya weka kanserê ya nîjadperestiyê heye ew jî derxistina holê ya nîjadperest e nîjadperest û li hemberî dibe li hemberî wî derkevin yani dema yek lê heqaret derdikive dibe bersiva wî bide ku îspat bike û bi girseyî bi eşkere ne tenê fîzîkî yek û yek bi girseyî eşkere nîjadperest tirsonek e nîjadperek hêza xwe ji kitleyê digire ewa gawa ku ew ê Konyayê belkî 20 sala xastiye ku dijî vê Diyarbekiriyê tiştekê bike bi xwe nikare bike tenê ji Kurdan ditirsin ji xwe eviya ewkeke gawa ku tenê ne ji Kurdan ditirsin min ez li mintiqeya Egeyî 2 sala lêkolîna têkiliyên Kurd û Tirka dikin tiştên encamên ecêb hene ku min ji xwe re derxistine yani bi rastî ditirsin û anaha êku pêşiya vê xeteriya mezin digire heyanaha jî ew e heyanaha du tiştê de evlenînin nîjadperest yek ew e ku gelo Kurd çi bertekê nîşan bide duyem gelo dewlet bi rastî di paş wan de wê bisekinin ya nasekinin ew du tiş gawa ku ji bo nîjadperestê Tirk zelal ve û imkan bide ji wî re nîjadperestê Tirk weka girseyî weka ewkê ew ê bibe xeterekê mezin çawa ku bûne xeter li ser geyrî Müslûman berê xwe dîrokê da kodên vî henin li İzmîrê li Egeyê li Çanakkale'yê li her derê bûne bela û wana ji holê rakirine ew ê vê gavê jî vê bibin ewkê lê min got nîjadperest tirsonekin nîjadperestî cürme kujere qetîle dijî insaniye û dema ku ew
تایبەتمەندیên vê di mehkemeyê de di raya giştî de derkevin holê bibe eyan ji evkera ew ê jî xwe dest pê dikin lava dikin tobe dikin dibêjin ya em hatin xapandin ew kin yani sîmbola nîjadperestiyê Tirkiye ülküciyan Sedat Peker bû hûn zanin ji hêvî dikir ji devletê hêvî dikir ku jê re firsendên derfetên wî yê maddî û nizanim çê bidin lewra got ez hazirim di xwîna Kurda da yani behr çêkim ji xwîna Kurda em çi digot yani gotinên wî hebûn aniha gewa ku bixwe ket evkê bixwe tenê ma rabû got yani rastî ji axaftinên wî ew bikin analîz bikin yani derdikeve ortaya ku jê re brengekî yani ew tabi eşkere nabêje brengekî ji Kurda namustir kes bi şereftir kestin neye behsa Seyîd Rıza dike behsa Kurdên ku derdikevine ser çiya dike behsa evkê dike yani nîjadperest wisa dirûye jî yani dirûye jî direvkare jî nîjadperestî divê her roj di rojava Kurda de bin lê têkoşîna dijî nîjadperestiyê di nav Kurda de li evkê xwe sosyolojîk li aktorên xwe li misyonerên xwe digere misyonerên mezin ên weka li Amerîkayê li Afrikayê kesên ku li dijî nîjadperestiyê sekînin û bûn layıqê Nobelê ya aştî yani bi Kurtasî divê Kurd li hember derkevin xwe biçûk nebînin dema hekaret wan tê bersiv bidin dema êriş li wan tên kir eger îzin bidî bi cumleyekê ez ê gotinê xwe xilas bikim bi cumle bi hevokekê fermo têkoşîna Kurd û Tirkan têkoşîna şerê efendî û koleya ye kole cesaret kiriye rabûye ser xwe gotiye tu ê min nas bikî ez ji te kêmtir nînim ez ji te baştir nebim ez ji te kêmtir nînim divê tu min nas bikî efendî dibêje na ez te nas nakim tu koleyî tu xizmetçî xizmetkarî tu yê her xizmetkar bimînî aniha em di noxteyek krîtîk ya dûr de eger kole bêje erê wala vê carê jê ez tirsiyam û wela ew bikim ew ê heta wê bimîne kole heta wê bimîne xizmetkarê Tirka aniha deme ku Kurd bêjin na me dîrokî me êdî gotiye ku em vê statûya koletiyê qebûl nakin hûn tewayiya Tirka jî rakin ser me seferber bikin em ji kurdayetiya xwe kurdbûna xwe nayê xwarê hûn divê me çawa ku em dixwazin hûn me bi vî awayî nas bikin û têkoşîna ya bidin û teslîm nebin teslîm bûn hetayî koletiyê ye rast divê Kurd tu carî teslîm nebin li ber xwe bidin û li hember van heqaretan û êrîşan derkevin eger dernekevin wê dewam bikin kek Yaşar birêz mamoste Yaşar wek tu dizanî gavkadinê te got nizam Sedat Peker berê li hember Kurda gelek tişta dibû îro pişta xwe dide Kurda yek jê jî Recep Tayyip Erdogan Serokkomarê Tirkiyeyê ku yani her demê bi hinkara li hev dikir beriya 10 roja serdana Diyarbekirê kir û wî jî wek bêje pişta xwe da Kurda xwest alîkarî ji Kurda bigire serdana Diyarbekir kir bi rastî ev 10 roja derbas bûye ji ser serdana Erdogan gelek kes hîn nîqaş dikin yani ez bi xwe bi rastî min tu tişkî nedît di nav gotinê wî de ku pirsa Kurd çareser bike yan jî çi bike yani hinek kes de dibêjin dema siyaseta Türk dikeve tengasiyê dixwazin herin ji Kurda alîkarî bigirin beriya demekê min lêkolînekî Türka dîtibû ji sala 1955 vir ve ew partiyên ku bi destê xwe bûne îktidar eger li bajarên Kurda nebûn partiyên yekem nikarbûne bibe îktidar yani tê wê wateyê ku ew partî eger ji Kurda deng negirin nikarin bi serê xwe bibin îktidar wek mînak Ecevît Qaraoğlan di heftê û çara de ji Kurda deng girt
دنگ خود درخست سدی چلی چلو دو ترگوت زال دنگ جکوردا گلک دنگر رجب طیب اردوان ارباقان وانا گلک جکوردا گرتن جا ایرو اردوان دیسا چیه جکوردا دنگ دخوازه يعني دورده جبلي كو يعني وقت بيجا كو حبسخانه ويد بوغارين بكن نافندا كولتري يعني قالوا ما نافندا كولتري چاره سريا برسا كرده يعني دي چاو بنرخيني بين اوكي في سردان اردوغان او غوتنين وين لدياربكر قالوا براستيجي اردوغان پیامکی جبو چاره سريا برسا كرد لدياربكر دا چه بيجي نهاج همو سیاست مدارین ترکا ج مسئله کردان ده رین کردان ده اکو جخوا اوله بو رجب طایب اردوغان يعني رجب طایب اردوغان حتی ج کردا غیدی بو تبی بیا دگوت کو او مجبوری منن يعني او نکارن رأي خو بدن كماليست جبهة رأي خو بدن مهبة رأي خو بدن اي بارتيه دل كردستاني دنفس رايداران ده سيشمنان ده ديكوتوميك هي زدبونك دو كتب بنا يكي هدفية ايدن اكابية يعني تو رأي خو ندي هدفه تو بدي اكابه تو بدي اكابه يشاد خوازن از تكم نابره دوی نابره ده تماشوان ما اگر بخوازن پرساجي بك برابن سينن كيك يشاد برسبا وان جي بده فرمو سرچاوان حيا او 2005 وردا يعني يا راستي از برجران يا دوباره ديكم رجب طيب اردوغان نج هدفيت غيدي بو نج PKK غيدي بو رجب طيب اردوغان جملتي كرد غيدي بو يعني جملتي ندخص بكرد ايدي دكوت يعني ملتي كرد شد فكره شي اودكا شي او كمنينا شي غما منينا من تشتكو دخواس از بكم من كر و داويدا او تشي با او علي بشكريا من بكن يعني جوي او لبو جوي جبركو نور ميكانيزما يكيا هدفيا و اكابيا ان هدف او كبي هي حدودك كبي هي كو ريابدي او يا 40% اوتوماتيك AKP حسب تكركو أبن ماين برين بينن يعني جويرا لورا بارتيا دوا ويا داوطوغلو gelecek لورا أزبيور لورا أو يا علاقات خيا سوسيولوجيا بين انتر öznel يعني ناوبرا özneyان da Jukurdان أو iletişimi bir ne tane Jukurdaan hatta tkarım bejim هوالي خي AKP'yi Kürt şibir. Yani insanın siyasetmedarın Kürt eko navudengin ji Diyarbakır'ına, ji mentıkayına, ji vanına buvan raji alakati xwe nababu. Yani gayidi bu ji Kurdana. Ji kesi xwe raji gayidi bu. و حتى مثلا مهبدا چما مهبرا چما او غازلين كردا و هوالين خو گوی خو گرتی بو نه خاص وان تشتا وان گوداری نه گرتی بیرامن يعني رخنه مصادهاتن دوتن برا AKP ما پرنه به دوتن اون چت بجن اون چا کارن تشته مصادهش يعني جواره دغوت هنر نشي خو يعني ازانم چدكم نكر نقلي بدن بمره ابنكين لبي دافي شو مجبور ما دو تشبكل دياربكري قلتكو هدف خرابه هر تشتكو در دجي واتشبويا لهمبر واتشبويا جبر هدفيا PKK و اخافتنا وی رتوریکا وی پر باش خطیبو آماده کرن بیامن yani گلیو گازنین کردا هم خلق هم سیاست مدارین کردا در حق PKK دا HDP دا چه رخنه وان هنه ویا باش د تکست آخا متنا آخافتنا خدا پر باش او کریبو بجی کریبو دویم جی گوت کتشتک گرینگه گوت ام او جیانکو ام ل 2005 لور بون ام لورن يعني ادوير ام سكنا خما نگوهران ام سكنا ما من جواری راکریه هدف راکریه نظام PKK راکریه
بله او تش گرینگن او دو تش گرینگن یک اردوغان جارا دن مجبور ماکو بکردارا بر شیوه که بپیوه بکوه دیالوگه یعنی جی مونولوگه لی جی کردان را بپیوه او یا گرینگه دویم دخواست سکنا خواه گوا کو بیجه سکنا من جمه پیرا جی هن پیاما بده yani binir ez koleyete ninem min mecbur neke ez yani mesajı ki MHP rejim MHP'ye raci le esas fikramın biyamın yani ez tabi insana ki kuj durwa evdikim yani min ne nav HDP'da ne AKP'da embejin evkamini çavkaniye min agahtariye tünene le tahmin axa hipotez axa dibêjim biyamın Erdoğan çu Diyarbakır'ı testek bike. Gelo HDP bigre jüve vek reaksiyon muhalefeti kazanç bike yan alternatifek heye ku ev usa bike ku jigirtina HDP'yi AKP istifade bike. Jibo min jibo teskirina via Erdoğan çu evke. Levra axaftina vi her yezede ser HDP bu, PKK bu, xarabkirina wan bu u tiştên rastî jî digo, rast jî digo. De axaftinên wî de rexneyên wî de pir tiştên rast jî hebû. Ji wê hêviya Erdoğan ev e ku ji Kurdan re veke bêjê em di evkê de dibêjin nav tekstê de yani bin tekstê heta yani dibên ya satır arası bi Tirkî. Bi vê bin tekstê peyamek ji Kurdan re dida ku eger hûn piştgiriya HDP'yê nekin eger hûn bi HDP re nebin waya ez di ciyê çareseriyê de me ew sekna çareseriyê de me ez vê bi vera dikarim birêve bibim. Yani eviyat beguman retorike axaftine ji bo ku test bike gelo Kurd ve bixapin yan na. Kurdê bêjin erê ew tiştê ku tu derheqa HDP de dibêjî rastin lê ê tiştên HDP jî derheqa te de dibêje rastin. Yani tiştên tu jî qetilê Kurdayî, tu jî dixwast ku Kobaniyê ew bikî, tu jî li Sûriyê, li Diyarbekirê, li Nisêbînê, li Cîzreyê, li her derê mala me xira kir. Yani tu kujerê her me te dest piştgiriya te kir ji ber ku te digo destê min neketiye destê evka xwîna Kurdan. Yani evên hemû ê partiyên din destê wan de xwînê Kurdan hebûn ê te de tune hebûn loma Kurd piştgiriya te dikir. Aniha xwîn ji destê te dirêjî. Xwîna Kurdan, xwîna Kurdî gencê Kurdan ji destê te dikir. Yani Kurd viya nabînin. Lê tevî viya biyamın Erdoğan çû viya test bike. Gelo HDP bêgirtin ji ber ku Kurd ve reaksiyonekê mezin dikarin nîşan bidin ne tenê ê ku reyê xwe didin HDP. Reyê xwe didin AKP jî dikarin reaksiyonekê mezin nîşan bidin bi rastî muxalefetê piştgiriya muxalefetê bikin eger HDP were girtin. Lê çareyê wî din hene yan tune. Baş hinek kes ya hevdîtina Joe Biden vegirê de kare tişkî wisa hebe yani ku Erdoğan bixwaze siyaseta xwe bi nîjadperestan bi MHP re bigere. Tişkî werkare mirov dikare tenê texmîn bike yani ew tiştên wisa em agahtariya me tune Joe Biden cêra çi gotiye lê tabii Joe Biden bêguman ku em dikarin texmîn bikin ku ji bo demokrasiya Tirkiyeyê ji bo mesele bi Kurdan re piçik bi nermî li gor mafê mirovan tev bigere yani daxwaz mexwaza wisa kiriye lê ez nikarim bibêjim ku eviya faktoreke ew e diyarker yani belirleyici faktore ku Erdoğan ji bo wî çûbe dikare rolekê bilêze dikare ji bo îmaja ku dixwaze ew bike ku em bêjin Amerîka gelo Tirkiyeyê qebûl bike ji bo vê îmajê dikare ew bike. Ez sosyologum dikazim bi van faktorên sosyolojik meseleyê analiz bikim. Evên de ne analîtike yani destê min de informasyona ku satine.
Na. Jbela ku ji bivya ve girêdayê Erdogan piştî jî çû Kıbrısê daxuyaniyekî li wir dan hem Amerika hem Yekîtiya Ewropa hem welatên têkildar aciz kir yani. Yani Erdogan li wir got êdî em daha ne civatin em dewletin li Kıbrısê yani bê ku Kıbrısî qarar bidin li ser navê wan qarar da bê ku dewleta siyaseta dewleta Tirkiyeyê rûnê ku bêje êdî siyaseta me Kıbrısê ev e wî bixwe çû li wir got êdî em dibêjin dewlet heye li vir dewleta Tirkiyeyê yani ya jî Amerika û Yekîtiya Ewropayê aciz kir yani ev tê çiwateyê dixwaze mesaj bide netewperestên Türk yan çi çawa tê nirxandin Kekmehdi, mesele bi taybetî de Erdogan da, di tevgerên Erdogan da em yekser her daim bi girêdayî bi tekstê rasyonalîte negerin. Yani kontekst heye, kontekst çi ye? Çarçuva. Çarçuva ev e ku kısmekê ji siyaseta Türkan, bi taybetî ev ku temsîlî Erdogan dike, yani muhafazekar, İslami ku li ser ewka Osmanî ne ewana duwan da ewkekê heye, sendromek heye ku ji Abdülhamîdê vir da ew winda dikin. Her winda kirine Ewropî, her li ser wan ew kirine evên seküler, her modern her dijî wan ew bûne. Duwan da yani ku neheqiyek li hember Tirkiyeyê çêbûye. Yani Avrupî neheqiyek li hember Tirkiyeyê çêkirine anaha rewşa ku Tirkiye anaha da hala hazırda têde ye ew ya layıqê vê ewkenîne ew ya neheqiyek e. Ji ser vê neheqiyê we bi rastî bi dîskurseke pir giran mezin Recep Tayyip Erdogan wisa kir ku dewletekî kolonyal ya ku kujeriya Kurdan dike ya ku li hember her milletî di wir da zulm kiriye kir ku veka ku ew kin ew mağdurin ne kesên din ew mağdurin niha ji Amerikayê tiştekî dixwaze ji Ewropayê tiştekî dixwaze bi vê dîskursê yani dîrokoyê da li hember me ewkekî heye wekê din Tirkiyeyê dî ne ew Tirkiyeya berê ye îmkanên wî derfetên wî dewlemendiya wî zêdetir bûne destên wî dirêjtir bûne û behêztir bûye lewra divê me êdî wek bi vîzyonekî jeopolitîk ya nû ku em dixwazin divê hûn me bi vî çavê qebûl bikin ev ya mesajên her mesajên Erdoganê gava diçe Libyayê vê mesajê dide gava diçe Sûriyeyê vê mesajê dide diçe Azerbaycanê vê mesajê dide mesela Kıbrıs'ta jî êdî derfetên ku mesajên wisa bide kêmtir bûn yani bi hudud êdî li her derê nikare vê mesajê çi destê wî da maye Kıbrıs maye çû Kıbrısê mesajek peyamekî wisa da weye ez ne Tirkiyeya berê me ez dikarim ez bixwe ser ewka xwe dikarim bikim girêdayî bi vê ez tiştekî daviyê bêjim lê berê ji bo Kıbrısê ez rastî sporê ser Kıbrısê nînim zêde tevî daxuyanên Erdogan ne dema ku gelek hevalê min ê Kıbrısî hebûn ji ewka gelek em bi hewra me xwendiye gelek hewtê min û bê çaxê ez mesele Kıbrısê me di şobantê zû de ye ya rastî mesele Kıbrısê ew nakim lê em mesela Kıbrısê napeyvin em daxuyanên Erdogan tiştekî pir girîng û ez hevîdarim karim ez ji binêran re jî di çatê de bişînim biya min divê Kurd vê axaftina Erdoganî belav bikin ez erê digel dewletbûna Kıbrısa Tirka me Tirkên Kıbrısîya me bi rastî ez ji bo dewletbûna wan nim ez piştgiriya wî dikim çawa ku Erdogan evke ez hêvîdarim ew model bibe ew çareseriyê li Kıbrısê ya ku Erdogan wek model pêşniyar dike bibe model ji bo Rojhilata Navîn bibe model ji bo hemû dewletên ku
Kürtçe teda dijin bu Türkiye'yi bu Yani İran. vaka ku beje Erdoğan tij bo Türkiye'nin Kıbrıs'e çi dixwazi Kürtçi hakkı var. Aynen. Te bu Kürt'ün Kıbrıs'e tego ki eşit egemenlik hakkı. Yani du devlet bun. İki devlet bu. İki devlet. İki devlet ve evke. Du devlet bu. Ev tekst tabi bir baş hatiye formüle kırın. Brasti beku em ez xazı peyda bakın bir Türkiye min şuha ev cin ku Kıbrıs. Hemcenak edi vakti meclis koy kemen. Kıbrıs Türkleri min rakriye min kiriye Kürdistan yani Türk ve Kürdistan brasti mirov dikare ve formülasyonu şuara bika Kürt siyaseti Kürt zani eva 5 sala ka em çava bixazin formüla me çiye em çi dixazin eva Erdoğan jimere formüla kiriye em ve formüla li ser Kıbrıs'ı Çay bravya ve kare siyasetmedarın Kürt partiyin Kürt. aynen Erdoğan rameji bre vay vay. ya bikin ev yani ku eşit haklı dibe çi dibece mesela burada dibece azınlık olmak jibo Türk'ün Kıbrıs'ı hakarete çava emi azınlık bunu kabul beke azınlık ne diyor ki ev ka Türk ne karabiya kabul beke yahut da Kürt'e azınlık yani 150,000 insana jibo ve hakarete ku azınlık bunu 25 milyon Kürt azınlık şimdi karabi yani azınlık şimdi karabi ev ne diyor da ev kaya yani ev model yani eğer çifte standart nebin, eğer şuara tiştek edin ara tiştek edin nebe. Yani perişkot digotin yani mesela bu Türkiye'nin Balkan'a bu Yunanistan'ı, Bulgaristan'ı hunçu dixwazin dibe gere hun bidin Kurdaj vaki Kıbrıs'ı yani hun jwara çi dixwazin dibe hun bu Kurdaj. Yani bu saybeti bu Kıbrıs'ı ve daviye gavaku be evke Kürt brasti evya karabine as bu Türkiye peyvim evke evke. Dibe Kıbrıs Türk'ünün egemen eşitliği ile eşit statüsü teyit edilmelidir. Çözümün anahtarı da budur. İki devletli çözüm olmak demek, olmaz demek Kıbrıs Türk halkının egemenliğini, eşitliğini, bağımsızlığını, devletini ve kazanımlarını görmezden gelmek demektir. Hiç kimse Kıbrıs Türk'ünden müktesap haklarından, kendi devletinden, eşit statüsünden, egemenliğinden vazgeçmesini, Rumların iradesi altında azınlık olarak yaşamayı, onların tahakkümüne girmeyi kabul etmesini beklemesin. Kıbrıs'ta diniyle, diliyle, kültürüyle farklı, eşit statüde iki halk ve iki devletin bulunduğu kabul edilmeden müzakerelerde ilerleme sağlanamaz. Dibe vana gotana biçuna Diyarbakır'cı bu gotana. Yani hem jilben divi bun. Böyle. Yani ne brasti evya ne okey evya dibe mirov yani bu 150,000 insan başa gurta evya siyaseta nu ya devleta Türkiye yani gotine Erdoğan'ı. Yani az baber nakim ve gotine gelek tiş hatibin guartin şu beredaji şu hayanaha politikaya kud gel yektiyanete ve evdike Kıbrıs ve Yunani evdibe iki halk iki federasyon yani iki federasyon evya dıvır da konfederasyon emerif tikarebecek konfederasyon yani iki devletli tikari iki devletli cumhuriyet که مامۆستا یاشارەگەردانش بۆ سەردانە دیاربەکر و وانشتا گوتنێ تێ داوی هەبن بێژە تو نەبنجی ئەم کارن دەرباس مژارە خۆی دەم ببن ئەگەر چکیدن تو بێژیش بۆ دیاربەکر تشتێک و باوەرم تشتێک و من خواست حقا بێ زیارەتێ دا بێژم بۆش باش وێ چاغەیان دەرباسی باشوورێ کوردستانی بوون کو لەبەر دیسا ناوێ ئەردۆغان ژی دەرباست بە براستی دریا دو هفته لناویانه ده هن پرسکرک درکتن و پروبلم دیست درکتن هن کس بیا وقت داربه جی بناف کرن وقت امدزانن بریا سالک و نیو زده کنگرا یانه ده هات بریار داین کو هف سروکاتی هبه و لور بریار هات داین کو پاول طالبانی و پسمانوی شیخ جنگی طالبانی ببون هفسروکه یعنی که
Yani tabii hevserokati di nav Kurda da zêde ne pir evke ne pir modeleke evke ji bilî PKK yan jî HDP em bêjin. Ev belkî mekanîzmakî kontrolê ku hevdû kontrol bikin ji bela ku bi rastî di yenekê de berê jî problemên pir derketibûn ta ji dema Mela Mustafa Barzanî bigire heya salên notî piştre Navşirvan Mustafa û Hereketa Goran piştî wî jî Berhem Saleh van bûyeran çêbûn. Belkî ji bo wî bû vê tiştê çêbe. Lê wek min got beriya du hefta ji Lûşka de hinek bûyer çêbûn û Paul Talabanî xwe wek serokê yenekê îlan kir. Ez pêşî dixwazim tu vî şîrove bikî dawiyê hinek pirsê min ê din karin hebin ez ji te bipirsim. Ji bo çi wisa bû yani? Yani bêguman ême derheqa bi taybetî di siyaseta Silêmaniyê de navend Silêmaniyê de bi kasê ku navend Erbîlê dihoke evke agahdariye me zêde tune ye. Ew jê ji ber wan e yani ji ber soranî parêziya wan e ew dixwazin bi soranî tenê ew bikin kurmancî zêde naxwazin bikin ji bo ew reqabetekê ewkê lehçeyî heye orada. Lewra em jê ji agahdariyên ku rastîne ji gelek terefan gelek çapkaniyan em piçek bêparin. Ya rastî li ser wan agahdariyên me ser hin kesên ku piştgiriya hineka dikin û dijî hinekanin em ji wan agahdariyan zêdetir digirin. Lê tevî viya em dikarin piçek ewka xwe bikar bînin ka yani bi rastî agahdariya objektif gelo mirov dikare divan münaqeşeyan de peyda bike zelal bike yan na. Divir de derbe têgotin mirov dikare viya bike ji ber ku ya rastî bi kongrê hatibûn lê bêkî kongre çêbe ew xwe serokê yani û ne tenê bi kongreyê hatîbû li wir Lahor Şêx Cengî bi rêjeyekê pir bilind kirin ji Pavel evtir bû nêzîkî 225 reyên vî zêdetir bûn. Lewra ku dixwastin ku kurê Talabanî Celal Talabanî weka mîras kurê wî cî bigire vê forma hevseroktiyê ev kirin. Îcar divê demê de bala min kişandî bû berê vî da ez carna ew bernameyê wanê soranî godar dikim ew bernameyek heye evîn aso çê dike dûwir de hevpeyvînek diger Pavel kirîbû ew çawa ew muşkile nakokî derketote ew axaftina vî hat bîra min. Digot ku piştê ew mesele Kerkûkê hevde cotmeyê got ku ez Kubat û Lahor insanekin yani şexsekin hûn dikarin me her seyan wek kesayetiyek hesêb bikin. Çi tiştê me cuda ew tune ye her tiştê de em li hevin bi hewranin û ew kin. Gava ku ew nakokî derket min got jiyana siyasetê işte wisa ye ew nake yani tiştên wisa mutlak qebûl nake wisa kategorîk kesîn qebûl nake. Tedî te münaqeşe nav Kurdên Bakur da bi taybetî û Erbîl hevlerî li ewkê çêbû yani weke ku ji îxaneta di Kerkûkê em bêjin dol tê hildan weke ku ewana ew tê paqij kirin ez nedivê ewkê de yani problem bi çi awayî ne çi aliyê Pavel ve ne ji aliyê Lahor ve ne ew mesele ye. Di wir de biya min di navbera wan de çi ferqiyet tune ye.
problem ser ekonomiye. Yani şunu hatına pereye finansi ya yekitiye, ökü deste yekitida yani. Deste yekitida gava em dibêjin em hesab bikin ku devlet tame ya di parê soran evkan da Süleymaniye'de. Yani ev dahatu petrol û çûno hatin gümrüka Hacı Emrani û ev derê hemû tiştê herî giringe mesele perejî bi rastî birayên aslında ew nake. Yani dûrda kî monopol be, kî destê kî da be em bêjin bêguman ve peşmerge jî bê paşê destê wî da ye, siyaset jî destê wî da ye, bê ekonomiya ew nikarî ordî xwedî bikî, ew xwedî bikî. Dûrda problem derdike. Yani problem biya min ku dema Lahor destê xwe danî ser van tişta û taybetî istîxbarat û ekonomiyê di navbera hikûmeta merkezî ya ku digel QDP baş li hev dikin û li vir tiştekî taybetî ye gava ku ev ya meriv divê bibêje kesên ku ji yekîtiyê digel QDP kar dikin çi problemî wan heya niha nebûye. Heya wisa bûye ku ji wan re dibên weka ku ji mala Barzanî. Tê bîra min gava ez çûm mevkê ji dema Berhem Saleh Serokvezîrê Herêmê bû êra digotin Berhem Barzanî. Ew qaz jê ew ketî. Niha ji bo ji vê şexş Cafer ê ku ev kê ye alîkarê Serokkomarê Serok Devletê ye Nêçîrvan e. Ji bo ya ew tiştê gotin. Ji bo Kubat digotin. Yani kesên ku bi rastî ji bo ev kê digotin. Ji bo navê ji bîr kir. Ew jî alîkarê ew kê bû, alîkarê Serok Barzanî bû. Kosret Resul. Bravo. Kosret Resul jî digotin. Yani ew kesên ku heya niha ew ya bala min kişand divê ew kê da. Yani kesên ku bi rastî digel QDP'yê weka di nav koalîsyona hikûmetê de kar dikin çi problemê wan tune ye. Lê gava ku desthilata yekîtiyê weka partî, weka ekonomî, weka istîxbarat di destê yekê din de be ê ku ne li heve li gel hikûmetê bêguman e problem vê derkevin û problema ku em bêjin derket jî ji ekonomiyê pê we mesele PKK. Yani mesele PKK da jî Lahor ne wekê helbesta hikûmet û helbesta Kubat, helbesta em bêjin Şeyh Cafer ya Kosret vê politikayê ev nedikot tê zanîn ev ya êdî derheqeviya da baş agahdariya me informasyona me heye ku ew bi her awayî piştgiriya PKK'yê dike û di vê meseleyê de jî yani weka ku bêje ew ne problema Kurdistana Başûr e ne problema yekîtî ye ev ya problema QDP ye mesele lê dibe de mamoste Yaşar ferma devam ke. Divir de yekîtî giring e. Yani mirov divê bi rastî ser vêya analîzên ilmî bike, baş bike. Yekîtî yani di çêbûna birpartîtiya Kurda de, siyaseta Kurda de ne tenê li Başûr bi her awayî rolekê wî giring çêbûye. Ez dixwazim Kurd bi rastî ser vê meseleyê weka problemê xwe naxweyî bi eqlî selîm ew bike. Ne tenê heman terefkirê yekê dijî êdinê. Yani tiştek mamoste ew rast e ew wisa ye lê di medyayê de hin îddia jî hatin kirin ku tiliya dewletên cîran hene heta hin kes behsa îngilîza dikin ew jî karin hebin divên ji bela ku malbata Talabaniyan li İngiltere diman têkiliyê wan û îngilîza hene tiştên wer tê gotin heta hin îddia hene ku çûye ber Pavel ku Serok Komarê Tirkiye Recep Tayyip Erdoğan qaşo ji Lahor cengî Şeyh cengî ne razî ye viya ji Pavel re gotinên wisa derketine û hin kes jî dibêjin ku yani malbata Talabanî
war iddia dikin ku Lahor cengî li gor ne li gor yenekî li gor pedekê hereket dike li gor bercewendîn Hewlêrê gotinên wisa jî derketine yani her çi westego mesele ekonomîk be jî çawa ne Lahor li gor KDP'ye ev dike Pavel li gor KDP'ye hereket. Yani tu van çawa karî binêrxînî. Yani ez işler bêjim yani li ciyekê li xaniyekê ku agir ketibe herkes ve destê herkesî ve têde ev be. Lê ew agir ne hineka derxistine. Yani nav yekîtî da hê berê Celal Talabanî vakûmekê valabûnekê seroketiyê hê dema vî de jî. Yani hatta ez karim bêjim dema Celal Talabanî gava ku çû xwest bibe serokkomarê Iraqê Hewlêrê hiş, Kurdistanê hiş, problemekê wan derket. Piştên birnavî jî problem kurtir bûn. Nikarîbûn otorîteyekê ew bikin. Bêguman kesên kadrên baş nav yekîtî de hebû. Lîderên baş jî hene. Lê wana li hev nekirin. Nikarîbûn li hev bikin. Tevî bi alîkariya Kek Mesûd. Yani Kek Mesûd divî barî de ew tohmetê dikin. Yani rastî ji bo ku problemin yekîtî kurtir nebin, yekîtî da ew çênebe bi istikrariyekê çênebe ez dizanim Kek Mesûd gelek hebil daye ji ber ku ev ya pir li gor ewkê jî yani aqlê jî yani yekîtî û KDP balansekê siyasetê ew dikin çê dikin de ewkê da de siyaseta başûrda. Lê divir de yani politikaya helbeste İngilizan jî dikare be Amerika jî Türkiye jî heye İran jî ewkê lê di mesele Pavel û Lahor da ez bawer nakim ferqiyetek heye yani politik ez xwe nizanim politikaya Pavel wekî cuda wekî cihê çi ye heyana hiçi xerekterek çi etosek wisa diyar nekiriye ku ferqiyeta wî çi ye yani ez hemû dezgehên wî saziyên wî medya in Lahor yani Lahor da ez dixwazim li vir tiştekî bibêjim ku belkî ev ya gelek kes nikarin qebûl bikin ev ya nêrîna min ya vê davî ye yani em bêjin min Lahor nas nedikir nizanîbûm yani min Pavel jî nas nedikir nizanîbûm. Ew jî paraşûtê ji İngiltereyê Amerîkayê hatin ketin ewke ev ya jî problemekê din e ku mirov divê bipeyve bernameyekê din de yani ew kuzenan ew neopotîzmê li başûr problemekê pir mezin e yani ew tiştekî din e lê tiştê ez dizanim yani Lahor gava min hin tiştê wî teqîb kir û mirov analîzên wî rabûn û rûniştina wî têkiliyên wî mirov dinêre yani mirov dikare bêje ku Celal Talabaniyê yê berê ye yani veka demin ciwantiya Celal Talabanî de siyasetmedar e yani ewka wî heye projeya wî heye nêrînên wî heye yani tu dikarî qebûl bikî ya nekî têkiliyê bi xelkê re heye bi kesên re heye û yani piştgiriya wî jî ji xelkê heye mirov divê hesabê biya bikin bi taybetî serkirdeyetiya siyasiya başûr divê nehêle viya İranî pê kar bikin, Tirk kar bikin, İngiliz kar bikin divê ew ez di ciyê serok Kek Mesûd da bim. Siba gazê ew Lahor bikin bêjim yani ji bo problem nebin yani mesele ji ber aliyê formalîte ve formalîte yekîtî de mesele çareser bû ev ya qebûl kir got temam ji îro şunda Pavel serok e ez de jî xwe berdidim serok ji seroktiya ew îtîfaqa Kurdistanê jî berdidim ev dikim lê ez divê kasê ku min Lahor wisa dît Lahor ve rola xwe bilêze ve siyasetê bike goranê ve siyasetê bike û ya rastî mirov divê dema ku ji tecrübeya 2005 ez viya ev dikim dema ku îtîfaqa yekîtî yeneke û KDP baştir dibin, qençtir dibin, êdî navbera wan de nakokî kêmtir dibe vê gavê valabûnekî din derdikeve ortayê di civakê de
وەکە کو ئەوانە وەک پارتیەکی حەسێب دکن وەکە ئیتفاقێکی حەسێب دکن لێ محالەفەت نامینە 2050 دا تشتێکی بویارێکی وسە هەبوو خەتەری هەبوو کو محالەفەتێکی وەکە هەماسێ وەکە ئیسلامی ئەلبەت وەکە یا ئیسلامیین کوردا وەکە فلیستینیان نابن لێ ینی ئالتەرناتیڤێکی ئیسلامی هەبە ez bivê awayî baş dibînim ku goran derket vê meseleyê piçek ewtir kir çek balansek çê noşîrvan karizma bû karî bû ew bike êdî piştî noşîrvan jî goran jî bêliv ma yani hereketên Kurda hereketên lîdera ye yani rastî lîder gava ku ew dikevin krîzekê dikevin ewkekê îro yani divê mirov hesabê wisa bike ku Lahor dibî warî da yani mirov bêje potansiyel namzeteke zanî divê hesabê vî mirov divê bike hema nebêje tamam Pavel êdî serokê yekîtiyê êdî mesele yekîtî çareser bû mamoste ji xwe dema Celal Talabani bû Serokkomarê Iraqê du yekîneyên pêşmergeyan an îstixbaratê serokê wan yekî Lahor Şêx Cengî Talabani kiribû yek jî Pavel Talabani kiribû her wiha em dibînin ku yani van hêza di nav destê malbatekê de ne wekî din jî kare bin ku va Talabani jî li Hewlêrê ye wekte got mesele malbatê de Mehdî yani edbînim yani di PDK de jî war heye yani serok wezîr serokkomar yani bi vî hawî gelo rast e di demokrasiyê de yani sibê roj tişkî bibe yani serokên pêşmergeya jî ji aynî malbatê hene yek çewtiyekî bike yani xetayekî bike zehmet nabe jê hesab bistîn yani tiştê wisa karin bibin yani van tişta tu çawa dinirxîdî neopotizm de ewkê de polîtolojî de ji vê bûyerê re tê gotin neopotizm yani îtîfaqa yêgenan kuzenan em bêjin Braziyan ew problemekê mezin ya komelgeheke her moder komelgehî her netewê ye yani divir heta em dikarin bêjin mesele referandumê de astenga herê mezin ê neopotizma ya Braziyan yani astenga herê mezin lê divir da divê tiştek yani mirov divê ji tradisyona civata xwe jî divê nirxên civata xwe jî ew dûr nekeve yani em civata Kurdan de yani civatê ku heya berê 5 sala civata eşîra bû civata ewka bû divê em illüzyonên mezin ew nekin normal dinamîkeke ye mesela salên şêstî de Barzanî eşîretek bû wek eşîretek de hesêb kirin lê dinamîzmekê mezin ewkê kir ku îro civatekê modern birêva dibe divir çi tiş girînge yani mesela di Avrupa'da jî wisa ye yani aniha İngiltere'de em bêjin prens destê evkê de kral da mezin dibe paşê ciyevî digire nizamçi her çi xas rola wî formal jî be dîsa jî rola wî heye lê dema ku ti mala bavê xwe da mala bavê te yî em bêjin ku hukimdar e server e weka bi hukimdarî bi ewka hukimdarî mezin bibî weka ewkê de û tu zanî mala Barzanî de mam kek Mesûd jî Nêçîrvan jî kurê vî jî hemû di nav pêşmergeyê de di nav xebatê de di nav ewkê de mezin bûne ew bûne lewra diwir de ewkek heye nirxek normek heye yani ew norm ne gelek xirab e yani ne gelek ewke heya niha bi ahengekê dimeşe tevî ku di mesele daxistina serok Barzanî de ez rexneyê min hene yani ji her du Braziyan re jî lê dîsa jî bê bi denge bi balans bi aheng ew tiştî li Süleymaniye yani tu jî ewa 30 sale di nav hereketa Kurda da ew dikî û gelek insana jî navê Pavel navê Lahor nû derketin ortaya weka yani ez dibêjim carekê de min agahdariye dit ku kurê Mam Celal
ترجمانی امریکیه لوکی و خبر دن کو من بهیس کو بویا جنرال yani general ufuşacı ana seroki yeneki yeneki ya şartı eğer ve müjare em baqedinin az xwazim tişkî bêjim notekî tego ez min nizan bu navê Pawel min nebîst bu nizanim çi tu zanî em dibêjin Pawel li ê Kurdên Iraqê û Ereb dibêjin Bafel seçar nêve dibêjin ere dibêjin Bafel Esasî xwe de navê wî Pawel e Pawel tu zanî karakterê romana Maxim Gorkî ya dê ye ez wisa tehmin dikim Mam Celal xandiye erê navê wî daniye navê wî Pawel e lê bi erebî meriv nikare bêje pê dibe Bafil ew jî dibêjin Bafil lê adê Kurdê Iraqê temam ew nikarin bêjin lê Kurdên Bakur çima carna dibêjin Bafil ez wî fehm nakim yani valla nizanim min devê min çebe Pawel Mam Celal ji romana Maxim Gorkî ya dê vî navê Dibek ku Xêro İbrahîm ev kiriye diwirda şu xwe münaqeşeyek mezin heye reqabet ka kî di malbatê de zêde yani ew jî giring e ez min dixwast vê behsa wî bikim yani anaha ustad dikare bibe ku yani di navbera malbata İbrahîm Ehmed û Talebanî da ew hebe yani êdî du malbatên cuda yani de nişa de ewka Mam Celal da ne kurevî Pawel lê Brazîlê em bêjin Lahor ve ewka wî ewka malbatê bike Pawel şu xwe di destê İbrahîm Ehmed da mezin bûye dibêjin li İngîltereyê weke yani bêtir jî belkî sermala ew kir wirda jî em ê binêrin hên nû ye ew bûyer lê bêguman e ji bo xwe meşrû bikin ji bo hebûna xwe ya siyasiya da ji xwe re revatî ew bikin rejimên malbatî tiştên wisa biyografiyên wisa jê pişra tê ew kirin tê bikaranîn ez wisa hêvî dikim ku yani wisa baş mamoste berî êsa texmîn dikim ku rojên pêş de ew tiştên wisa jê vê bên münaqeşe kirin lê em vê babetê aniha li vir ew bikin yani li vir bihêlin ew bi giringî ew dikim ku yani mirov divê ji bo projeya netewî ji bo hişmendiya netewî nebêje Lahor wala îxanetê li Kerkûkê kir Pawel nekir aniha Pawel bi me re ye û em Lahor bera wî bidin biçe bi Îraniyan re bi nizanim çi re mirov divê ew ne siyasetekî rasyonal ya Kurdî ye divê mirov divê ew bike ka Lahor piştevî wê çi bike yani divê têkilî hebe diyalog hebe Mamoste beriyekem derbasî mijara xwe dawî bibin em bînin bîra temaşmaran ku piştî mijara me dawî nûçeyek me sürprîz jî heye ku em ê wî jî bînin ekranê em ana nebêjin çi ye ez ê ji bo vê sürprîzê ez ê bêjim wala divê ew Davîd biqedînî navê te derketiye dibêjin tu pir şîrova fire dikî ev dikî dirêj dikî belkî ji bo wî sürprîzê tu kin bikî nerê kin bikim ez ê kin bikim baş e heman derbasî rojava bibin yani piştî ku şerê navxwe derket nêzî 10 sal derbas biye van 10 sala de yani em hemû dizanin çi bû li rojava anha sê rêveberiyên cuda em bêjin li ewkê hene li Sûriyê hene yek Kurdin yek rejima Esad e û yedin jî muxalefet û Türkin di van 10 sala de bi rastî berî wexta mêze dike ku bi min yani qereta min wexta ez û tu dizanî em di nav Kurdê Sûriyê de pir man yani em rewşa wan dizanin em dizanin di çi rewşê de bûn her çi xwast hertin bi Kurdî dipeyvin jî ji mir werte ku yani di van encama van vî şerî de ê herî jê bi kar derketine yek jê Kurdin ji bela ku statûyekî destê wan de ye li ser erdê xwe anha erdê xwe îdare dikin anha em bêjin yani lê bi vê jî
عفرینی او سرکانی وندا کرن کت دستی ترکا yani Kurd ji bo ku karbon vana paj de bigirin û wekî din erdê xwe din jî wenda nekin ji bela ku dona pêr berî çend roja Wezîrê Hundiriyê Tirkiyeyê Suleyman Soylu daxuyanek wisa da ku bu em ê ji Şirnexê êdî peyetî herin qesta wî rojava bû em ê herin wir ew û beriya çend sal berê jî dema Efrîn hat dagirkirin Erdogan digo ku rêya me wê ji Efrînê heya Musulê ji Musulê heya Kerkûkê be em ê heya wan dere herin yanî xeyala wan ew e ev jî kêfa Baxçelî tîne ku Tirkiye bi van ew bike yanî Kurdên rojava ez dixwazim tu wer analîzekî van neh salên dawî ku şoreş li wir dest pê kiriye û ji bo ku Kurd zêde erd wenda nekin û Türk zêde nemeşin û van tiştê ku wenda kirine ku dîsa paj de bigirin û têkiliyên wanê bi welatên rojava wek Amerîka û yê din dibe Kurd çi bikin yanî tikarî pêşînkî analîz bikî û vana Kurtasî bêjî yanî fermo بله زحمتم یعنی نه سالا 10 سالا مروف به اوکی کرد او بکه بنرخینه لی تشتی کو وکا کرد از کو جبو روجاوا اکو از پی سربلندم من به اوکی بدل فرهیه که مثلا من پشکریاوی اوکاوی کریه و المحکمه ترکادا جی به اوکا که چمن پاراستیه اوکریه شر کوبانی yani şerê Kobanê bi rastî qehremaniyekê dîrokiye ku Kurdan kir yek û îro bêjî rojava carekê da ew destana dîrokî tê bîra min yani ew kam wekê din ew ên mayîn hemû problem e yani ji Kobanê ew şerê li hember Daişê ku Kurda kir yek ew jî bi saya yekîtiya Kurda bû yanî pêşmerge jî Kurda lê erê YPG jî li wir rolekê yekîtiya wan e YPG û pêşmerge lê kir ku em bêjin dinya jî piştgiriya vê ewkê bike lê ji wir şunda çi heye ji wir şunda dîskûrs söylemek heye ku li rojava şoreş heye şoreşa komelgeha demokratik netewaya demokratik şoreşa 23 sala 21 ew bibe model ne tenê ji bo Kurdan û herêmê Rojhilatê ew bibe model ji bo hemû dinyayê tiştê ku sosyalîzm nikarî û pêk bîne tiştê ku welatên sîstemên modelên liberal nikarî bûne bike ew model em ê nîşan bidin ku ew model ve bibe modela nû ya dinyayê di pîrozkirina bala min kişand di nehsaliya ve şoreşê nehsalî jî hesêb dikin gawa ku cara yekem li Kobanê ew navê çi ye êzertlik hate ew kirin kanton hate îlan kirin di 17 Temmûza 2012 da û ji vê çaxê de heseb dikin ku ew di roja destpêka şoreşa dinyayê yani şoreşa modela dinyayê gotinên mezin gawa tu bêjî di nav vê şoreşê de tiştê ku li gor bernameya keceke ya Abdullah Öcalanî çi hatiye kirin wek cemaetên piçûk ya Ermeniyan Asuriyan û Ereban anîne bahev jin jî weka cemaetek cuda ew kirine û dibêjin ku ev ya modelekê nû ye ku em ev ya ne wekê sosyalîzma berê ye ne weka sîstema kapitalîst ya modernîteya bi ana halî hezir de ye ew cuda ye ji wir em ê modelekê nû derxin lê di praktîkê de ez nizanim yani ez sala 1980 dawiya 80 da çûme rojava vê çaxê de gawa axaftinê me de Kurdên me li wir digotin em 2-3 milyon berê 40 sal yani berê 40 sala digotin 3 milyon
Ez ûsa bawer dikim bi rêjeya çêkirina zarokan nav nifisa Kurda da eger em hesab bikin ku ji Bakur kêmtir nîne yani li wirce û rêje eger li gor bê em hesab bikin yani li Rojava divê 5-6 milyon Kurdê me hebaya ana heyana. Lê ana em hesabê 2 milyona dikin, 2-3 milyona dikin ew ên mayîn li ku ne çawa ji şoreşa xwe bi xwe baz dane û naçin xwedî li şoreşa xwe dernakevin ku piranî ji wan jî çawa te behs kir ez timî dibêjim Kurdên Sûrî, Kurdên Rojava di mala bavê xwe da Kurdin. Yani Kurdbûna wan ê ziman û kultur û mêjî û welatperestiyê wan dîrok tradisyoneke û hewkeke ne tenê wekê hebûna kulturî û ya siyasî jî hişmendiya siyasî jî di hemûyan de hema bêjî her malek Kurdê Rojava de ew hebû. Bi taybetî ew kesana ew potansiyel jê dûrketiye. Di encamê de çi derket ortaya? Mixabin ev ya bêguman rewşa jeopolitîk jî viya ferz kir. Hesabên hêzên süper jî viya ji Kurdara ferz kir. Ji cîwatekî milîtarîze bûyî yani derketî ortaya. Ji her malê zarokekê bûye esker. Her malê keçikekê bûye esker û ew. Îro yani cîwatekî milîtarîze bûyî derketiye holê. Ji wê çûnda çi ewkê min tune yani çi pêşketinekî ekonomîk, sosyal, kulturî wekê din tune. Wê rojê min ji wir dest pê kir nîşan dan ew pîrozkirina nehsaliyê yani aynî wek em bêjin Koreya Başûr gava ku berê 30 salan, 40 salan sembolan tenê portreyên lîder û Koreya Başûr an Bakur eskerî erê rêvaçûnek ew yani resmî axaftin wisa, dîskurs wisa, gotin wisa, di mekteban de wisa, di ewkan de wisa tiştekî îdeolojîk yani weka ku bi fedakariya ekonomîk, sosyal, kulturî ji Kurdan çîleperestî tê xwastin ku ji bo ku em modelekî ji dinyayê re bikin navdar yani modelek li ser hesabê milletekî yani li ser hesabê milletekî ez nizanim ew demokratîk ulus ew neteweya demokratîk ya ku dibêjin ku PKK'yên ji Ereban, Türkan, Kurdan û nizanim çi ne ew jî çi qas bi rastî çi qas temsîliyê wan milletan dikin û çi qasin yani PKK wek hejmar wek hecim çi qasin derheqa viya da jî çi ewka me tune çi lêkolîna me destê me de dane wêrî tunenin. Ez texmîn dikim wek çepên di nav HDP de ne bûyî hawiye. Yani xwe anaha çi dibêjin? HDP'yî dibêjin tiştê balkêş ew e teorisyenên PKK ya HDP'yî de dibêjin ku yani êdî rêya me vekiriye modela me eşkere ye. Tiştê ku li Bakur divê bêkirin ew modela Kobaniye û ew xwe navbera Erdogan û wan da jî ew nakokiya herê giran ji wir derket. Yani ew xwastin ku ew modela Rojavayê di bajarên Bakur jî ew bikin dibêjin ku ev ya jê çi welatek zerer nabîne ev ya ji xwe komûne yani ewkê ye îdarekirina belediyeya sivîl e em çi ewka me dewletê tune ye daxwaza dewletê yan jî em bibin alternatîva îktidarê em dijî îktidara resmînin yani siyasî ne lê dibir da tahakkümekê îktidarekê desthilatekê eskerî û siyasî ya partiyekê ya lîderekê ew dikin ew jî ji demên mirov dikare bêje faşîzma Mussolini yan demên dîktatörên ya sed salên 19 ewtir e yani paştemayîtir e yani ew model ew sîstem ji wir ez tiştekî vî nakim yani vek perspektîv ev ê çawa be lê ji bo rewşa niha te pirs kir yani rewşa niha da jî problemeke ye
بێگومان هەنێکە جوان فام دکن کو yani بڤێ مۆدەلی بڤێ شێوەیە ئەو نکارن خۆ بدن قبولکردنە دنیایە ئەنها کامپانیایەک بکردنە کو مۆدەلا yani سیستەما لە سووریەیە باکوور و ڕۆژهەڵات ji aliyê dinyayê ve bê qebûlkirin yekîtiya Ewropa, yekîtiya milletan, yekîtiya nizam çi qebûl kirin. Ez bawer nakim ew statû jê re dibêjin çi statûye ew statû ji aliyê ew kê we bê qebûlkirin ji aliyê ewka neteweyî bê qebûlkirin hevildanê wanê wisa ji xwe bê ev bê demokrasiyeke rastîn di navxwe de herî hindik wekaya başûr nemimkin e dûr de diyaloga Kurd û Kurd dabûn dest bikirin ew bû ji salekî belkî zêdetir e ew dibin tehdîda Tirkiyeyê de rojava xwe mecbûr dihesêban ku piştgiriya ew Kurdên din ya demokratîk ew bigirin ew jî di nav sîstemê de beşdar bin da ku di saya wan di saya başûr de dinya dikarî be piştgiriya rojavayê bike lê diyar e piştî Trump çû Joe Biden hat û Biden jî heyaciyekê diyar e Tirkiyeyê daye sekinandin û ew xeter ji holê heman bêjî li gor wan ji holê rabû pêra jî pêwîstiya bi diyaloga Kurd û Kurd êdî bû formal yani êdî nameşe yani Kurd ji xwe li her derê her gava wisa gava ku heta krîtîk mecbûr nebin bi hewdûra nakevin evkê diyalogê niha ew krîtîk rewş li gor wan di algiya wan de di ewkê wan de ji holê rabûye lewra jî diyaloga Kurd û Kurd biya min divî de samîmî nînin yani evê aniha ji aliyê PYD we samîmî nînin nameşe ew jî rewşê hê xirabtir dike hê aloztir dike yani perspektîva rojavayê hê xirabtir dike. Baş. Yani em hêvî dikin ku Kurdên rojava jî van roja û tu zanî dîsa bihev ketine hem kesa girtine yani yekîtiyekî di nav wan de jî çêbe yani berjewendiyên xwe pirtir bifikirin bi rastî wek min got di serî de yani di vî şerê navxwe de ê herî bi kar derketine yek jê ewin lê wek min got bi vî re jî Efrînê û serêkaniyê wenda kirin yani Türk karê wan diyar nabe yani dispa karin haya qamişlojî herin yani. Başa mamosta divî warî de eger tiştê te tune em karin bername xwe cümleyekê dikarim bêjim yani ew tiştekî te behs kir ew ya giring e ew mesele girtina problem çi ye? Problem êdî ne ew e ku ew tenê kesên ku wek wan nafikirin wek îdeolojî wek siyaset û dijî wan ew dikin. Ew totalîtarizmê de di dîktatörî de problem ne tenê kesên ku îdeolojîk kesên cuda difikirin. Kesên ku rêveçûna wan cuda ye, kultura wan cuda ye, yani terza jiyana wan cuda ye. Dijî wan jî ev dikin û ez dibînim ku li hember wan jî ewkeke ye, zilmeke ye. Yani dibên yani divê tu çawa Kurdî tu çima bi vî awayî li xwe dikî, tu çawa bi vî awayî digerî, çawa bi vî awayî difikirî yani ew dixwazin ku Kurdar bixin nav tertîbeke totalîter standard çêveyeke ev ya pêşerojeke xeter e bi rîsk e. Baş. Spas kek Yaşar Abduselamoğlu. Bi rastî mijarê me ev bûn wek min got îro deryakê em dest bi bername xwe bikin min xeberekî xweş di medyayê de dît mixwest ez wî jî bi temaşevanên me re parvekim hevalekî ji mir şend tu dizanî li Japonyayê olimpiyad hene olimpiyadên havînê dest pê kirine li vir di olimpiyada de
ایرو ماچا آلمانیا و عربستان سعودی هبو آلمانیا ماچه سسد دو خزن شکر لیستگوانه کی آلمانا بناوی ماک کروسه هی کو پر نافداره هم د تیما نتوی آ سرکه دلیزه هم جی بری ترانسفری فنرباچه ببو لور دلیست آنها دی ساعتی آلمانیا لونیون برلین دلیزه آنها ایجا جبو تیما اولیمپیک یا آلمانیای لتوکیویه درتکبه ماچا ماچایی رو tabi Almanya سد دو قزنج کرد پشتی ماچه هفپیوین به او کار کرم پشتی ماچه هفپیوین به ماکروزه کرم و ماکروزه سپریزه کی چکر سپریزه کی گله خوش بو کام بنرم پیشه کاچی گوت چکریه ام یاب لی بنرم براستی An dem? Da. So? Okay. Also, du musst das T-Shirt dafür ausziehen? Oh Gott, jetzt sind wir bestanden. Das ist nicht deutsche Sprache, kannst du nicht verstehen. Einmal übersetzen, bitte. Hä? Ja, Schatz, wir sind jetzt schon ein paar Monate zusammen, eigentlich fast ein Jahr. Und ja, war eine schöne Zeit. Und ich bin zwar nicht bei dir, aber obligatorisch hole ich den Ring raus. Und falls du es lesen kannst, ich frage dich hiermit, ich liebe dich und ich frage dich, ob du meine Frau werden willst. In dem Sinne, schöne Grüße nach Deutschland. Ja, wenn sie ja sagt. بله ماکروزه بکردی نویسی بو جه درگستیا خوره اشتا حز دکم دخوازی بمره بزوجی یعنی زواجه تکلیفه بکردی کربو براسی اجاز تکلیفش بو اجاز امبیجن وکو دبینم بکردی جی خوش نویسی بو و اوکاوی جی درگستیاوی جی اوه ناویوی دیلارا ماردینه دیلارا ماردین لکوله دمینه ها؟ Keçame delale. اره لکوله دمینه لور دیجی و به داویه ده مدیا آلمانیا ده ماکروز داخویانی دایه و گوتیه که درگستیامون قبول کریه گوتیه اره لوماجی اموان پیروز دکن Eğer ne Kurdi bayağı dikari ve bece ne yani. Başka bu Kurdiye. بلاکی کردیه نخواست زاوی مزیدت من براستی تیما سویت امیل فورش بری هیا که اوجی زاوی کردایه خانماویج باشور سلیمانیه جارجاران بخیراوی جلی پیشمرگه تشتی بوشتا جیل خواهد که لیستکوانه که گلک مشهوره لالمانیا دجی به مناسبته اموان پیروست که ماکروزه و دیلارا ماردین Bula Kurdeme xorten gencen me ku ji Kurdiya xaftinê şerm dikin bila bibînin ve dünya Kurdî bi Kurdî li Kurdan ev dike deng dike û bi vî awayî dizewicin bi vê awayî kî ku Kurdî bipeyve dikare bibe şa bibe bextiyar be نفسه پرپاشی نویسی بود او جیت نبود یعنی ناوی که چوتیه کی گراماتیک جیت نبود براستی baş Kurdaki merdini نخواهی و به زوایه کی باش یعنی bele اره باشه کک یاشار ماموستا یاشار گلک سپاس بو ایرو تو بشتاری ez spas dikim tevidarım براستی hati buye اره mego saatek ve bu ama وابو هما به ساعت براستی ما ساعت و نیف اوکر ez spasiyata dikim jibo slav rez jibo biniran dişilim براستی اجی سپاس کم جبو تماشوان ما کو به هاوینه وان روژن گرنده لما تماشا کرن ازان گلک کس چونه بطلانه ببی آوی لما جی تماشا دکن گلک سپاس جبو وان جی باشه تماشوان هیجا به هفته جی ماتن داویا برنامه خواه پانوراما هفته هیا هفته کی بمینن دخیر و خوشیه ده ایوار باش